Çekdarên PYD îro careke din bê ku Turêzêl welatiyên hin gundan bigire berê vê sibehê êrişî hejmareke gundên devera Koçerat ya bi ser derikê vekirin û bi dehan ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî girtin. Li gorî agahiyên arkê ku îro demijmêr çarê sibehê çekdarên PYD bi rengekî milîşiyawî û bi hejmareke zêde ku bêçekên giran ji Amûdê û Hesekê û Serêkaniyê hatibûn êrişî gundên Sêgira û Tepkê û Besta Sûs û Girzîro û Girziyaretê Ebase kirin û bi rengekî hovane malê welatiyan pişkinîn kirin û Turêz ji hurmeta malan re negirtin û hejmareke ciwan ji bo leşkeriya neçarî girtin. Li gorî welatiyekî ji gundê Sêgirayê devera Koçerat ya derikê ji arkêra ragihand. Koçekdarên PYD ku piraniya wan erebê şerabî û xemir bûn, nêzîkî demijmêr 4.9 sibehê êrişî gundê wan kirine û 16 kes ku ji ciwanan pêk dihat ji bo leşkeriya xwe ya neçarî girtin. Her wiha hin welatiyên sivîl yên ku li pêşiya êrişa wan rawistiyan girtine û ta niha gelek ji wan nehatine serbestberdan. Wî welatiyê gundê Sêgira her wiha ragihand ku di dema êrişê de çekdarên PYD xelkê gund îhane kirine û bê Turêz û exlaq derbasî malê xelkê bûne. Here li gorî çavkaniyên arkê ji gundê Koçerat ku ji bilî hêza esayîşa PYD çekdarên hêza Cewherî û polîsên trafîkê yên PYD di êrişê de beşdar bûn ku piraniya wan ereb bûn. Çavkaniyên arkê her wiha da zanîn ku di êrişê de hejmareke çekên tekane her wiha yê nîçîrtiyê her wiha alên Kurdistanê hatine desteserkirin û hin pere jî ji hin malan hatine dizîn. Çavkaniyên arkê her wiha dibêjin ku piraniya malê hatine pişkinîn kirin û kel û pel û dep û darê malan yên hatine şikandin, malên endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî ne. Ev ne cara yekê ye ku çekdarên PYD di berê sibehê de êrişî gundên devera Koçerat ya derikê dikin. Ku di çardehê kanûna yekem ya sala borî de jî çekdarên PYD bi hêzeke zêde êrişî gundê Swêdiyê kiribûn û bi dehan welatiyên wî gundî got gelek jin û zarok jî di nava wan de hebû girtibûn û piştî demekê ji girtinê ew serbest hatibûn berdan. Her wiha beriya wê jî êrîş lê ser gundê Banêşkeftê jî hatibû kirin.